Piştî ku Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihand ku wê artêşa Tirkiyê proseya xwe ya leşkerî dijî çekdarên PKK'ê dest pê bike, eger hikûmeta Iraqê bi karekî dijî wan nerabe. Jêderine taybet ji Şengalê ji malpera Basnews re eşkere kirin ku hemî grûpên çekdar yên ser bi partiya PKK'ê ve ku hejmara wan bi hezaran e tevlî rêzên milîsên Heşda Şe'bî bûn. Nûnerê Kurdên Êzîdî di Parlamentoya Kurdistanê de Şêx Şamo ji Basnews re got ku Çawa wê Tirkiye berpirs be di ber êrîşa xwe li ser xaka Kurdistanê de, heman berpirsayetî li ser PKK'ê jî heye û ew jî şirîkê Tirkiyê ne. Dê her ziyaneke bibe û bûyereke nû li Şengalê rû bide. Şamo amaş kir ku piştî hêzên Pêşmerge bi piştevaniya balafirên cengî yên Hevpeymaniya Navdewletî Şengal ji destê terorîstên DAIŞ'ê rizgar kirin, PKK'ê derbasî Şengalê bû û ofîsên xwe tê de vekirin û dest bi parçekirina civaka Kurdî ya Şengalê rabûn. Çalakiyên PKK'ê gihiştine qonaxekê rê li ber Tirkiyê vedike da ku êrîşî Şengalê bike. Nûnerê Kurdên Êzîdî di Parlamentoya Kurdistanê de serbar kir ku pkk biryara vekişandina xwe ji Şengalê mîna planekê bikar tîne û ew niha di nava milîsên Heşda Şe'bî de cihê xwe girtine û kes ji wan ji Şengalê venekişiyaye. Lê Tirkiye baş dizane ku çekdarên pkk ji Şengalê dernakevin ne ku bi zorê be û gumana xwe daxuyanî ku eger heye karesateke din derheqê Êzîdiyan were kirin. Her li gorî Basnews, jê derne cihê baweriyê ji Şengalê gotin ku çekdarên Partiya pkk yên ji Bakur û Rojavayê Kurdistanê vekişiyan, lê grûpên ku pkk ji xwe re li bajêr saz kiribûn tevlî milîsên Heşda Şe'bî bûne. Yên ku piştî bûyerên şazdehê meha çêriya pêşin derbasî Şengalê bûne û ji wê demê ve di bin kontrola wan de maye. Ferîq Cemal Emînakê, Serok Erkanê Hêzên Pêşmerge ji aliyê xwe ve got ku Rastiya ku em nikarin veşêrin ew e ku pkk wekî Tirkiyê berpirs e di ber êrîşa Tirkiyê de eger bi kar bibe û nûçeya tevlîbûna çekdarên PYD'ê di nava hêzên Iraqî û Heşda Şe'bî de tekez kir û got ku ji ber vê hikûmeta Iraqê piştevaniya van hêzan dike lewra ta niha ew li Şengalê mane. Serok Erkanê Hêzên Pêşmerge amaje kir ku ya baş ew bû ku pkk ev derfet nedaba Tirkiyê da êrîşî Şengalê bikin. Mihema Xelîl, Qaîm Meqamê Şengalê mixabiniya xwe derbarê gihandina rewşa Şengalê ta vê qonaxê daxuyanî got ku piştî hêzên Pêşmerge Şengal rizgar kirin, Serkirdayetiya Pêşmerge û Mîrê Êzîdiyan, Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Encûmena Parêzgeha Neynewa Ji pkk xwestin ku ji Şengalê vekişin, lê wan bi a kesî nekir û niha li ser daxwaza hikûmeta Iraqî radigihînin ku ew ê vekişin, lê em dizanin ku hîn jî hejmarek grûpên bi ser ve mane û ew ê derfetê bidin Tirkiyê da êrîşa xwe bikar bînin. Parlamenterê nûnerê Partiya Demokrata Kurdistanê di Parlamentoya Iraqê de berî niha eşkere kiriye ku hêzên pkk li Şengalê saz kirine pêdivî mûçeyên xwe ji hikûmeta Iraqê werdigirin, lewra bûne mîna beşekî ji milîsên Heşda Şe'bî.